Xwe jî reng Ev sê roj e. Ez zaten jî Ez zaten hêz be. Zabtê. Guldanî de. Ya destê biye falan. Em Rojda Hisêne ji herêma Koçê hatime. Pênaseya pênaseya çandê hemû nirxên mirovahî nî madî û menewî ye û heman demê nasnamaya gelekî cudayê gelek din dike û hemû şîwazên fikrî û jiyanî yên civakî ye. Di nav danê jî çandan koçerî pir girîng tê nasîn. Rastî çand çand û koçer pir hev re girêdayî ne. Navberê we danê têkilekî pir cuda cuda heye. Koçer heman demê bi çandê xwe û hunera xwe tê nasîn. Ev sed ev çand jî di demê destpêkê de nehatiye nasîn. Ji ber ku dema koçer di kona de jiyan dikin çandê wan li wê derê danê pir girîng di tê nasîn. Ji ber ku aseya koçera di ji bo gerdûn ne tenê pencerekî de tê çêkirin. Asoyê wan yanî fire fire asta fikirandin û nêzîkatiyên wan fire fire çêdikin. Koçer jî bi cel û bergê xwe tê nasîn û heman demên bi yanî hemû amûrên jiyanên yê ku niha alem niha dinya ser çêdike zaten ji milê koçer de hatiye afirandin. Taybet milê teşiyê, meşk e, hawan e, hîz e. Ev hemû amûr jî bi destê koçeran hatine hatine afirandin. Û giringiya jinê civakê danê gelek e û heman demê jî civaka me û hemû civak jî ser jinê zaten hatiye avakirin. Pêra pêranê jî çanda wê jî jêranê pir girîng e. Jin dikare xwedî li wê çandê derkeve, xwedî wê hunerê derkeve, xwedî li malê derkeve. Ji ber ku bi cil û bergê xwe tê naskirin, bi alîkariya xwe yanî fêrkirina zarokê xwe ji bo jiyanê. Heman demê destê wê danê tu dikarî her tiştî çêbike. Tişta ku jin dilê xwe bogê û yan fikrê xwe danê û nezanebûna xwe de çêbike, heman demê de ew tişt dibe tiştine pir cuda û dinya û jiyan jî ser tê avakirin. Ji bo yekê jî girêdanbûnê çandê û jinê re nê girêdanbûnekî pir xurt e û pir girîng e. Em ser mantîqê me koçerata bêjin. Mantîqe bi cil û bergê xwe tê naskirin, bi zimanê xwe tê naskirin û heman demê bi ed û teqalîdê xwe tê naskirin. Heger ev tiştane heme hatin helandin zaten ew civak bero yanî bero helandinê diçe. Yê ku vê çandê jî herî diparêze zaten jin e. Meselen gelek tiştên wê yên berê de ne heta niha jî dide çêkirin. No çêkirina nan e, teşî ye, tevn e. Yanî heta niha de ne jî di vê mantîqê de ne mantîqa koçata de ne hîn dijin henin tevnê çi dikin, sicada wana çi dikin û bi rengê reng yanî bi heman heman rengên xweş û rengîn jî çi dikin û ew jî çanda xwe vê milê de ne diparêzin, nahêlin hîn bihelandin û ber bi çûnê ve diçe. Yani çêkirina nan, doştina paz, yani heme ev tişte jî hemî çandên in. Hemî jî jin va tiştana diparêzin û helê alîkarî didin malbata xwe ne û herî berdewam dike zaten jin va. Ez Henan Qasim im, ji herêma Koçera me. Ez ji li vê derê endama Pargîn im. Pargîn wek têgîn tê gotin. Parastina ku ew axa parastina derdora ku ne ji parastina wê ji lehiyê û baranê û her wiha ji va tişta ranê parastinê wê axê ji parastinê re datînin. Em li vê derê ev 5 mihêmê pargîn me vekirî. Me du meha danê perwerde dît û sê meha danê jî em ketine nav kar danê. Perwerdê xwe me ser aliyê teknîkê de dîtin. Deng, kamera, montaj. û dîkor ser cil û berga hevalê me yê dengbêj jî perwerdê xwe dibînin. Erê me navend koçere da danî. Ji ber ku me dît helandinek milê çandê de çêdibite. Em dixwazine çanda xwe biparêzin. Ji alî her tiştî de nê em çandê biparêzin. Û tenê ne pargî ne ser çanda koçeya tenê me ava kiriye. Her kesî em dikarin milê çandê de biparêzin. Min li vê derê Me em bêjin em piranî xwe hevalê jin in. Ji ber ku em dibînin jin her avakirin ser destê wê çêdibin, xweşikbûyîn ser destê wê çêdibin. Em bêjin sedema berê heta niha erk û berpirsyartî û mesûliyeta jinê ser milê xwe girti zilam ji zilam bêhtir ser milê xwe girtiye. Ji bona wê yekê jî me Ji bona wê yekê jî me hevalê jin bêhtir hilbijartin. Navê min Nadîn Elî ye, ez jî endamê Giya Pargîn im ji herêma Koçerata me. Her herêmek bi cil û bergê xwe tê naskirin. Koçer jinê koçer taybet bi xeftanê xwe yê tê naskirin. Ev xeftan jî ji kitan tê çêkirin. Her rengê gîwa cuda cuda hene heşîn in, xizik e. Reşe neqşê wa jî bi dest çêkêne, neqş û sîmê wa bi dest çêkêne, neqşê wa sotên, zeyn, spîne û her wiha ew renge jî ji xwezayê anîne. Dema çin şahiya, çin daweta û kêfê li xwe dikin pê bejn û bala wa tê xemlandin. Navê min Lûna Hisên e, ez ji herêma Koçera me. Hatina me ya Pargînê ev 5 meh em hatin Pargînê. Me perwerdeyê xwe dîtin. Me perwerde di aliyê teknîkê de dît, di aliyê dîroka sînema, di aliyê lêkolînê, di aliyê sînaryo de me dît. Me ke me cihê xwe di beşa deng de dît. Em fêrî deng bûn. Em kêfa me ji deng re hat ji ber em diçin bi dayikên temenmezin û zilamên temezin re rûnin ji me re stran dibêjin em him qeyd dikin him em jê fêr dibin him em diparêzin. Ev dayik ji me re stran an ew zilamên temezin ji me re stran dibêjin em lê lê guhdar dikin em fêr dibin. Ew stran bi wate tên, bi wateyên pir girîng tên, bi wateyên evînî ne, yê şer in, yê hezkirinê ne. Em dengbêjiya xwe biparêzin û nifşên pêşerojê jê fêr bibin. Em diçin dayik û zilamên temezin re rûdinin. Bi hêvî ne ku em li gorî vê barê çandî derkevin, em çanda xwe biparêzin. Çe?